Owa bendê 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 lê lê bendê Te ji bavê te dixwazim cara çendê. Wa bendê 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 lê lê bendê Te ji bavê te dixwazim cara çendê. Te nader dibînim ez li bendê Te nader dibînim ez li bendê. El du te dibînim lê lê bendê El ser tar û dînim lê lê bendê El du te dibînim lê lê bendê El ser tar û dînim lê lê bendê Dimrim got nebînim lê lê bendê Dilberê xweş lewendê lê lê bendê. Çavên kilkirî lê lê bendê Bi ro dikim gêrî lê lê bendê Bi wan çavên kilkirî lê lê bendê Bi ro dikim gêrî lê lê bendê Aqil ji serî ferî lê lê bendê Çelenge bizend û bendê lê lê bendê. Ji Xweda bitirsa lê lê bendê Careke li min bipirsa lê lê bendê Tu ji Xweda bitirsa lê lê bendê Careke li min bipirsa lê lê bendê Ji evînê bixwîn dersa lê lê bendê Reş rehana li gundê lê lê bendê. Tiştek ji me maye ma lê lê bendê Bi xulama war û dê ma lê lê bendê Tiştek ji me maye ma lê lê bendê Bi xulama war û dê ma lê lê bendê Dem hev bikin li gundê ma lê lê bendê Tev derin govendê lê lê bendê Wa bendê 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 lê lê bendê Te ji bavê te dixwazim cara çendê Wa bendê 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 lê lê bendê Te ji bavê te dixwazim cara çendê Te naderî dibînim ez li bendê Te naderî dibînim ez li bendê. Roj baş. Ev strana han avaya a bendê lê bendê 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 a Said Rahmetî Said Yusuf bavê Zoro û bavê bîr navê Lawîn e. Gelek hene. Mikrî got te me hebkî fantazlî xist yanî û hebkî me qedrê xwe daxist me xwe kur wek zaroka heşîwa. Wellahî ev ilham kulu çawa diyîm bi hiskranî ya hiskranî yok bi nostaljî Fransî bi nostaljî yanî ji bîrkirin yanî meriv beriya wî tiştî kiriye. Hevalek min gelekî ezîzê tu salê min wî jî bi hevdûr hene ha jê dibêjin Şêx Mûs Ebdo yanî Şêx Mûsê nizam Şêx Mûs Cebil Girawî û Kurdê ê Libnanê Ez dibêjim belkî ji Elî Fero bin yan ji Xerab Kortê bin yan jî ji Topiz bin. Elmuhim Cebil Girawî. Ê wextê destpêkê di wextê me hevdû li vê derê nas kir, kasêta a Şivan Perwer a ewil wextê derket îca ev stran han digot çi Ax Kurdistanam ka Baxûbistanêm ka. Îca me sebra xwe tanî li dor qedehek çayê yan jî fincanek qehwê ew jî gelek komîdî ye. Yanî çawa dibêjin yanî cew bi rastî ji mirov da digire. Gelek henekçî ye. Îca min digot ax Kurdistanam hîn bi tam nekirî me digot ka. Û min digot Baxûbistanê me digot ka. Ew wîna wîna rasan digot berî min digot yanî ka. Îca ev tişt anî bîra min me her du ew bendên her du ê dawî ê vê stranê min jî teqrîben min ew anî bîra xwe. Bîn di xêr û xweşiyê de Emanetê Xwedê, Xwedê hefîzê we be û me be û silav û rêz heta carek din. Xatirê we.